Baran nahên êdî bi hîviya baranên baş bên. Zerar Ehmed ew rêveberê ava Akrê digel me daye li Akrê. Ay zerar dema te baş be. Êdî ev projeyê avê gelo eger bête bicîkirin wê rewşa avê li deverê baş be, wê pirsgirêk çareser bin? Bawekê bingehîn helbet. Ew demê we baş. Spas bo wê derfetê. Spas. Sebaret projê stratîciyê ava Akrê, wek ku diyar e we mawekê dirêj e ev proje li jêr cêbecêkirinê lê heta nûke bi du mahêk nehatiye. Lê xweşbextane piştî hatina cenabê Serokê Hikmetê bo qeza Akrê, hemî ew meşakilê di wî projeyê de hatine çareserkirin û nûke proje bi şêwekê gelekê baş û bileztir Şûl tê de tête kirin. Nûke sê qonaxa de proje jêr cêbecêkirinê de ne. Êk li nava senterê qeza Akrê ku danana torê tawê û hêlê serekî ne. Her wesa kart di hêla serekî de ku li ser zêyê gewre bo senterê qeza Akrê kar tê û di nava projeyê jî de kar li projeyê dihête kirin. Belê kay Zerar, Akrê êdî bereket be berdewam mezin dibe mezin her ku diçe berfirehtir dibe. Heta gundên derdor jî. Kewate gelo ev av e wê ji pêdiviyên serekiyên xelkê navenda qeza Akrê û Bicîl, Bicîl jî deverekê geşt û guzarî ye, ew jî berfirehtir dibe yê dabîn biket? Wê ev pirsgirêkê êdî bi temamî çareser bît? Belê. Xwe ew proje li dîv tesmîma bo hatiye danan bo mawê 25 sala arîşa kêmaviyê dê li deverê Çareser ketin û ew proje senterê qezê Akrê ku 47 gereka bi xwe vedgirî dê awê ji wî projeyê wergirin gel senterê Nehya Bicîl û 18 gund jî li sinûrê Nehya Bicîl dê awê ji wî projeyê wergirin. Wek ku diyar piştî hatina cenabê Serokê Hikûmetê me nivîsarek daye Wezareta Şarewanî û Giştûguzar bo wê çendê 21 gundê dî jî bikevine ser ew projeyê avê jê wergirin. Înşaellah demekî nêzîk rezamendiya wan jî dihêt ku proje bi dûmahîk bihêt ew gund jî avê li wî projeyê werbigirin. Ji derê vî projeyê ya avê li kî rê ye, li kî ve fave têt? Û mêteye ku ew ave berdewam bît? Belê. Belê. Jêderê projeya Akrê stratîcî zêyê mezin e an ku em bijînê zêyê gewre. Mewqi'ê projeyê bi xwe li gundê Şerefûna ye. Li wî mewqi'ê proje hatiye danan înşaellah me çi mişkîlêt bê aviyê nabin wekû serçawê avê çimku serçawê avê ya zêyê mezin ew cihê hatiye danan gelekî baş e û em bawer în ku bo mawê ne 25 salê dî 50 salê dî kir jî Awa zê mezin wêrê çi mişkîle me tê de nabin. Ew zê mezin nêmet û bereket e bû deverê. Heta li sinûrê qeza Amêdgê û devera Barzan û li wêrê ez biwerim bi Hewlêrê jî hemû av li wêrê têd bi hîviya berdewam hebît û hişik nebît. Kewata eger em behşê hişkesaliyê bikeyin kak Zirar. Hişkesaliyekê gelekî dijwar ev sal e. Her baran nayên. Êdî ev e dê çi bandoriyê ser pêşeroja ava vî zêyî ket gelo? Belê. Nisbet hişkesalî ew sal e ku diyar hişkesaliyeka qewî dê hebîtin li deverê. Çiko heta nûke ev e pêncî heyva êk di sala 2025 heta nûke li devera me pelê nekeftiye. Ew e dê bandoreka geleka mezin meketin wekû daîra ava wekû rêveberiya ava Akrê ku bişên avê bo hewlatiyan dabîn bikin. Lê wekû plan me planê xwe yê danay û me yê pêşkêş kiribû cihetê peywendîdar ku em rûbirûbûyî wê sala hişkesalî bibînewe. Ew jî bi rêka çend projeyê tenûkeyî û her wesa bi rêka prosa kirêgirtina tankera ku nûkeş ya berdewam e, em geşbînîn ku dê şên wê havîna bê jî serfirazî derbas keyin û nehêlîn çi xelkê me tûşî arîşê dikên aviyê an bêaviyê bibîtin. Belê kewata te behsê pilê kir. Gelek caran tê gotin heyva neh pilê dikevt. Ev e 40 lê zivistanê hêşta pilê neketke. Akrê bi xwe jî devereke çandinê ye ya kişt û kalî ye. Kewata ji bilî dabînkirina avê ji bo malan bi hewlatiyan alternatîvêya plana we bo kişt û kaliyê çi ye gelo ku av hebît berdewam? Belê. Ca et sebaret wê pisyara te di mecalê çandinê de an ku em bêjin yê kiştûkalê de ew pitir me ve girêdayînê em wek ku rêveberiya ava kirê erkê me ew e dabînkirina ava paqij e bo hewlatiyan. Bes ekêt wekû wekû diyar wekû îxtîsasê me bandoreka geleka mezin a li ser cotiyarê me û dê zerermendê serekî cotiyarê me bin eger ew sal hoya bêbaran bîtin. Belê Kayzer êdî behsê avê ye. Heta Iraqê, hikûmeta Iraqê li gelek deverên Iraqê kirina birincî qedexe kirine. Ji ber ku dibêjin birinc gelek avê dibet. Birinc efrîtê avê ye. Kewata Akirê jî birincekî gelek tê tekirin. Û birinca Akirê jî yê meşhûr e tu zanî. Kewata gel û ev e ta çend sedem e ku ew sedemên ku dibine birina avê bi awayekî gelek êdî hinekî muraata rewşê bikin, hişkesaliyê bikin. Belê. Sebaret wî babetî li sala çûyî hindek gengeşe hatine kirin ku li sinûrê he bêjin her çar parêzgehê Herêma Kurdistanê çandina birinc bi rêka bîrê tîrtîwazî bihête qedexekirin. Gengeşe jî hatine kirin û hewl jî hatine dan lê bedaxewe heta nûke jî her birincê li ber bîra têne kirin. Ew çandina birinc jî dibîte egerê hederdana ava jêrzewî bedaxewe ewe jî samanekî giştî û yê sirûştî ye. Dibêtin em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê baştirî li çawê xwe û samanê parêzîn bo nevê li duayê me jî çunku ew ave ne milkê me bi tenê ye milkê nevê dahatû ye jî. Belê birêz Zerar Ehmed rêveberê Ava Akirê û li Akirê gel me bû. Gelê spas.